Îro demjimêr 10 û nîvê sibehê li Qamişlo agirekî girte navenda tenduristî ya taxa Meyselûn û di encamê de bêtirî 20 welatiyan ku di nav de zarok û jin jî hebûn jiyana xwe ji dest dan. Niha em li vê derê bûn got pêhsan ilm ji ber hat ku înfîcarek çêbû li mustewsifê. Em hatin me dît li agirekî geş bû me dît ne înfîcar bûn gorî çitê elemê ji me re got ku agira ew striyê di hewşê de şewitandin agir girtibû bermîla mazotê û çi kesê di hundirû de hemî şewitî bûn. Hejmara wan ekê ez ji te re bêjim nêzîkî 25 heta sihî bû. Gelek zarok hebûn, pîrek hebûn, zilamê mezin hebûn. Ji te re bêjim derîn wan ekê hatibûne quflandin. Ji te elemê çû şibake şikandin heta ketine hundirû de û ew zarok derxistin û birîndar derxistin û piştî ênakê asayîş şewnakê hatin yanî hê ji pêşî de li wê derê bûn î de hatin elem dûr xistin got herekî herê malê xwe em tirsin tiştekî dî çê bibe yanî hêm nizanin bê çi çê bûye bi debit. Tiştê ku yanî me dît cî me ev bermîlê oksîjenê derxistine va hinekê tiştê me dît ew jî fecirî bû yanî derbek tê de bû ke got elemê got govnakê jî fecirî ew hinekê oksîjenê bû. Li gor agahiyên pênc nexweşxaneyên Qamişlo 23 laş gihiştin cem wan lê bi tenê birîndarek sax maye. Ez cîranê Mistewsifê me deriyê min li Mistewsifê di meyzênê ez û deriyê xeber ji min re hat ez li kar bûm got agir bi xaniyê te ket ez hat hema min got nefer selamet bê çi dibê bira bibê ez mixabin ez hatim got Mistewsifê agir dilîzê. Di hewşa wê de weke kerê berê qemerê bidê xwarê weke vî pûşî heye stirî em bêjin ji wan re stirî di nava hewşê de hebû agir kirin ji kesekî ji wan kewadirê meşfê agir kirin ji bo paqijiya Mistewsifê yanî karim bêjim ji birayê xwe re bi jimar 25 kes çû ew bi rehma Xwedê bavê Xwedê Teala bi rehma xwe bi şefeqa xwe bare bibe înşallah. Xwedê Teala cihê wan bike cennet. Ji vê agirê hewşê xuya ye misînek mazot li wirê ye mazot çi ye li devê deriyê medxela wî na devê deriyê wê raîsî agir ji wî wî misînê pê de dikin û xuya ye agir di giriyê de. Taban di nava mistewsifê de qeyna gazê heye, qeyna oksîjen heye. Dext çê dibe şebakî wî tev girtine. Şibakî wî na girtîne wextê dixwazin vedikin jî agir ji nava medxelê kes nikare derkeve ji medxelê de. Yanî weke hacizekî ji wan re çêbû ew agir û nikarîbûn derkevin û xwe biparêzin. Şexsekî tenê şexsekî tenê ew wî na xwe xilas kir yekî ji wan kewadira ew wî xwe di nav agir de genc bû xwe xilas kir. Ta niha piraniya kesên ku gihiştin ser vê bûyerê dibêjin sedema bilindbûna qurbaniyan vedigere belavbûna gazê di nava navendê de û teqîna tîpa oksîjenê. Helbet wê çavê welatiyên Qamişlo li benda lêpirsînekê be ku hûrguliyên rastiya vê bobelatê diyar bike. Cano Şakir Orient News, Qamişlo.